Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve cemii men amene billah. Ve ba'd usikum bi teqvallahi ve taatih. Ve Teala me tevde mecburi taat û îbadetê xwe bike. Gelê Mislimana meha Ramadanê meha Quranê ye yanî şehrul Quranê mirov karê bêje. Rebbê Îzzetê derheqê vê mehê de dibê Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnas ve beyinâtin minel huda vel furqan femen şehide minkumüş-şehre felyasumh. Meha Ramadana Meha Ramadanê mehekî û ser Quran tê de nazilî ser Pêxember bûye sallallahu aleyhi ve sellem. Quran ji însana re hîdayet e. Berî însana didê riya heq, riya hîdayetê şanî însana didê û yek jê jî furqan e Quran. Heq û batilî kufr û îslamê ji hev ferq dike, mu'minî û mu'minî û kafirî ji hev ferq dike. Rebbê Îzzetê emrekî wî qet'î heye, dibê Femen şehide minkum şehra felyasumhu. Kesê ji we gihaşte vê mehê, bire îlle rojî bigire, Xwedê rojiyayê bêxe nesîbê me. Ayriyeten di vê mehê de Leyletulqedr heye. Leyletulqedr jî ew jî di sura em ê înşeallah di helqekî dî de em ê tam li ser Leyletulqedrê ji we re mijûl bibin. Ayriyeten Ramadan meha sedeqê ye em ji bîr nekin. Di eynî di vê meha Ramadanê de Sedeqetulfitr wacib bûye li ser misilmanan. Di sala di doyê hîcretê de çawa Remezan rojîgirtinayê ferz bûye, sedeqa fitrê jî li ser misilmanan tê de wacib bûye. Heta Pêxember sallallahu aleyh ve sellem dibêje, Sewmu Remadana muellaqun beyne semai wel ardî we la yurfau illa bi zekatil fitrî. Roja Ramadanê mirov digirê jî lê belê di navbeyna erd û esîmana de sekiniye. Nayê naçe huzûra Rebbê Alemê îlla bi dana zekata fitrê. Yanî divê mirov îlla rehmekê di paşiya wê de li feqîr û fuqara bike, sedaqa fitrê bide heta ku ew bibe sebeb ew sebebê qebûla meha Remedanê ye. Ayriyeten meha Remedanê şehrut tezawirî we şehrul vaazî we şehrul îrşadî. Însan gerçekten di vê mehê de dikihine hevdu, di camiya de, di terawîha de. Yek jê jî meha Ramadanê meha Nasrê ye tê de gelek zaferên mezin bûne nasîb ji misilmanan re. Mesela sala dudoyê hicretê eynî di vê meha mubarek de, di hevdehê vê meha mubarek de, Digel Misliman jimara wa hindik jî bûn, ew muşrika di Bedr Kubra de hatine qarşî qarşiye û Rebbê Îzzetê nesret da Mislimana di wê di wê rojê de Xweda Teala ferqê xiste navbeyna heq û batilê, dalalet û hîdayetê. Misliman Xweda Teala yardima wa kir. Û muşrik jî qehr kirin. Xweda Teala derheqê Herba Bedrê de wiha bêje, Weleqed neserakumullahu bi Bedrin we entum ezille fettequllaha leallekum teşkurun. Hîç şüphesiz Rebbê Îzzetê di Bedrê de yardima we kir. Hûn jî zelîl bûn, hindik bûn, hem îddeta we hem uddeta we hindik bûn. Ê wusî madem ser ji Xwedê bitirsin belkî ê hûn bibine însan ne şakir. Yanî gava Xweda Teala ni'met li mirov kirin divê mirov şikrê wî bike. Mirov ne nankor be. Xeyş wî jî di meha Ramadanê de fetha mubîn çêbûye. Di sala heştê hîcretê de pêxember û sehabî ketine Mekkeha Mukerrem, Xwedê zafer da we. Çiqas senemê ku di Kabê de hebûn hemî şikandin. Ve qul ca'el heq ve zeheqel batil. Bêje bê heq hat batil jî çû. Batil kengî wê ji xwe ye herê û heta di wê fethê de ew Bîlalê Hebeşî wî hildane ser banê Kabê û destê xwe xiste guhê xwe û azan da, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Piştî wî êdî piştî fetha mubîn însan fewje fewj hate kete dînê Îslamê de. Sûretî Îzâ câ'a nesrullâhi vel feth hingî nazil bû. Rebbê Îzzetê Remedan li ser me farz kiriye. Ev mehê û xusûsî ev meha Remedanê jî xistiye meha Quranê. Hemî ji bo xatirê hurmeta Quranê ye. Yanî Rebbê Îzzetê ji bo xatirê misilman bizanbin bê çiqa dayera vê Quranê heye. Her sal em nuzûla Quranê em têne bîra xwe. Înşeallah em ê Quranê bixwînin, em ê bidine xwendin û heta ji me bê jî em ê bi exlaqê Quranê xwedan exlaq bibin. Bere artiq li ser me sibgatullah bê dîtin. Ve men ehsenu minallahi sibga. Bere boyaxa li ser me bê boyaxa Quranê. Em bibine tabi'ê Pêxember û eshabê Pêxember selefê salih. Xweda Teala me teva mecbûrî taat û îbadetê xwe bike, berê me bide riya heq, me ji riya Pêxember nezîvrêne, hifza me bike ji va bid'a, hifza me bike ji va xurafa, ji va fitne. Wa axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn.